Ji Berçav FM û Dem Baş temaşevanên hêja. Êvara Duşemê hêzên YPG çend êrişan li nêzîkî bajarê Efrînê pêk tîne li dijî komên îslamî yên çekdar û di encamê de şeş çekdaran tevî serokê wan dikuje. Endamên Koma Ceyş El Îslam du pîremêrên ku birayê hevdû ne dirivînin li gundê Tirindê li gundewarê Efrînê û bi wêneyên wan arîşetiyên malbata wan dikin ango malbata wan îbtîzaz dikin ji bo fidyeyekê bidin ji bo serbestberdana wan. Komên Îslamî yên çekdar agir berdidin derdora kevirvana Hec Reşîd ya ku di navbera gundên Şadiya û Hopka dikeve li navçeya Rajo li Efrînê û bi dehan darên zeytûnê dişewitînin. Çalakiyên Festîvala Zarokan li Kobaniyê bi dawî hat ya ku ji aliyê Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê hatibû birêxistin. Her wiha ji gelek deverên Kantona Feratê beşdarî festîvalê bûbûn weko Menbic, Girê Spî û Tebqayê. Rêxistina Berçav xola rahînana ragihandinî bi dawî dike ya ku li bingeha rêxistinê li Kobaniyê hatibû rêxistin ji bo fêrkirina karê ragihandinî û çawaniya pêşxistina hunerên afirandina ragihandinî li cem şagirtan. Komelgeha Sûriya li Yemama ya xêrxwaz dest bi çend bername û xolan dike derbarê bilindkirin û şiyandina jinê di warê pîşeyî de û hişyarkirina jinê li ser rewşa tenduristî û projeya bi navê Nifş ango Ecyal ji bo parastina zarokan. Hîroj li bajarê Qamişlo Komelgeha Nûr Sûriya ango Ronahiya Sûriyê pêdivî û alavên cuda cuda wergirtin ji bo li kesên kêm endam belav bike. Serokê Amerîkî Donald Trump hişyariyan dide Şam, Tehran û Mosko derbarê êrîşa li ser Idlibê û dibêje êrîşeke bi vî rengî wê bibe trajediyeke mirovî. Hîroj Sêşemê rojnameya Okaz ya Siûdî li ser zimanê çavdêrekî ji opozisyona Sûrî ragihand ku vebijêrka kampanyaya leşkerî li ser Idlibê êdî ne di rojeva Mosko de ye. Spas ji bo we û bimînin bi xweşî.